Ji alî Wezareta Perwerdeya Tirkiyê ji bo damezrandina mamosteyên nû bi giştî tenê 10 kadro an mamoste ji bo zoravaya Kurmancî û Zazakî yên Kurdî hatine veqatandin. Di vê mijarê de parlamenterê Kurd ji Kanal 8 re axifî û ragihand ji bo mamosteyên Îngilîzî 968 kadro têne damezrandin. Lê ji bo 25 milyon Kurd tenê 10 mamoste têne damezrandin. Govendê mijin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Perwerdeya Neteweyî îsal tenê 10 mamosteyên Kurdî dê bên tayînkirin. Ya duyemîn çi digirt? Wezîrê Perwerdeya Neteweyî yê Tirkiyê Yusuf Tekin diyar kir ku li tevahiya Tirkiyê di 20,000 mamosteyên nû bên tayînkirin. Yaklaşık 3000'in üzerinde derslik protokolü yaptık. Li gorî daxuyaniya Wezareta Perwerdeya Neteweyî îsal ji bo zaravayên Kurmancî û Zazakî yên Kurdî kotaya mamosteyan hatiye veqetandin. Li gorî vê yekê ji bo zaraveya Kurmancî 6 mamoste, ji bo zaraveya Zazakî jî dê 4 mamoste bên tayînkirin. Hevalekê. Di nav van 20,000 mamosteyan de ji bo zimanekî biyanî İngilîzî 968 mamoste hatine tayînkirin. Em vegirin ser nirxandinê. Zimanê Kurdî û zaravayê wî li Kurdistana Bakur seroserê Tirkiye nêzî 25 milyon gelê Kurd ê zimanê wî ye. Ji bo zimanê gelê Kurd 25 milyona bi milyona şagirtê wan henin, xwendevanê wan henin. Îsal 10 tene mamoste tenê hatine tayînkirin. Lê li ji bo zimanekî biyanî ê İngilîzî 968 mamoste. Di 12 salên dawî de 187 mamosteyên Kurdî hatin tayînkirin. 46 ji wan beşa xwe guhertin û 141 mamosteyên Kurdî hîn li ser erkê xwe ne. Her bijî. Sîdar Basût, Kanal 8, Enqere.